Çarşema we bi xêr bînerên Çarpel Medya. Îro em dîsa bi bernameyekî nû, bi mêvanekî nû bêjin akademîsyenekî, rewşenbîrekî ku li derva jiyana xwe kiriye, li derva xwendiye. Em ê bi hev re li ser jiyana Apê Osman ku tê gotin Osman Sebrî ku li ba me li ba min lehengê leheng e ku pirtûka lehenga ewî nivîsandiye. Ez ê îro bi mêvanê xwe re Mamed Cimo em ê bi bi hev re li ser jiyan û têkoşîna Apê Sebrî Osman Sebrî biaxivin. Mêvanê min li ser wî maziştira xwe kiriye li Sorbon li Fransa li zankoya Sorbon li wê majester kiriye. Bi xwe xelqê Efrînê ye. Ji gundê Sêdarê Cimo ye. Şadêrî. Şadêrî. Şadêrî Cimo ye. Xelqê Efrînê ye û ji 86 vir de jî li dervayê welat e, li Fransa dimîne, li wê jiyaye. Di wê de zankoyê xwendiye û majestera xwe jî çawa me got li ser jiyana Osman Sebrî, Apê Osman nivîsandiye û em ê niha bi mêvanê xwe re li ser jiyan û têkoşîna Apê Osman biaxivin û ji niha ve li pêş dibêjim kekê Mamed, mamoste Mamed Cimo tu bi xêr hatî û kerem ke hema hema pêşî ew ê bidine te, mafê axaftinê bidine te û paşê jî em ê ji hev helbet li ser Apê Osman Sebrî em meriv dikare bi roja bi saeta biaxife ku ku gelekî tişta çêkiriye nêzîkê 6 sal nêzîkê 6 salî têkoşaye di nav jiyanê de bûye û qel ciyê xwe jî hema bêje rûneniştiye heta mirinê. Lê dîsa jî em ê bihêlin ji bo te ku te li ser wî bi taybetî majester çêkiriye û bi taybetî lêkolînê te jî hene. Fermo tu bi xêr hatî. Êvara bi xêr, em ser bilind û şanaz in wekî ev hevpeyvîne hûn amade dikin ji bo lehengê gelê Kurd, ji bo Şêrê gelê Kurd, Rustemê gelê Kurd, Osman Sebrî ku nas e di nav Kurda hemû de bi navê Apo. Îca Apo Aponame ye. Gava te got Aponame jiyana wî jî tê de û berhemê wî jî tê de. Yani kirê wî û xebata wî derê wî her çî tê de. Em hêvîdar em bikarinin wê wê Aponameyê wê Osmannameyê wekî gotî ji heq derkevin. Çikî ji xwe berê em gişkî dizanin jiyana wî û derê wî. Lê gelo ka em wekî gotî gê were bîra me em li ser deng kin wekî gotî kevira û libna lêkin der bikin avahiyeke baş derxînin em wê hêviyê dikin. Belê fermo. Osman xwedawend e. Xwedawend ferhenga Kurda de ew gotina Xwedê jê derketiye. Yanê girêdayî prensîpekî got girêdayî xwedawend ew ê ku destê xwe xweyê dike, xwedantiyê dike, xweyê dike, der dike. Vêca kesekî wekî Apo ew xwedawendeyî îca ji heq karek gava kiribe ji heq derketiye gava ku berpirsê eşîrî bûye gava ku nav lepê dijmina ketiye gava ku hêriş hêrişî Tirka kiriye gava ku derbasî wê derî bûye îca Apo tim ew kese bûye ku kariye wê mêraniyê wê navî wê Apotiyê nîşan bide. Ji Apê Osman gundiyek bû bêguman ji eşîra Mirdêsayî Mirdêsa wekî eşîra rojê dibêjin Mihr Das e. Mirdêsî bi nav û deng di Kurdistanê de. Ji eşîra Mirdêsa ewa serekê wan bûne. Ji Apo di wa oda de mezin bûye. Bêguman bedbextane bavê wî di tîfoyî tişmiştê wiha zû çû Sebrî. Lê Apo ma. Apo ma ew jî ber wê nexweşiyê ket lê ew filitî reha bû jê. Paşê ber apê xwe Şukurî wan mezin dibe der dibe. Ji Apo di jiyana eşîrtî de mezin bû. Ji eşîr di dema me de gava em rabûnî wê çaxê dinya dikelî çep û rast li rojava, rojhilat û. Uca komûnîzm hebû, nizam çi hebû, te bigota eşîr tiştekî ne baş bû. Lê eşîr li ba Kurda ne wergî bû. Eşîr li ba Kurda sîstem bû, eşîr sinçî bû, eşîr bîr û bawerî bû, eşîr yanî gotinê mêra bûn di nav Kurda de. Lê di hema em Kurd hên xudan eşîr bû ji ber re komûnîzm derket bin çengê me de vir de wê de uca ço eşîr û nasîna eşîr, nasandina eşîrê bi rengekî de hate naskirin. Lê Apo ne wer bû. Apo bi rengî di wê eşîrtiyê de yanî bi wa zagon û yasayên ku Kurdan eşîrê xwe dane avakirin, namûs tê de bû, şeref tê de bû, xebat tê de bû, dilsozî tê de bû, şeref tê de bû. Yanî pir tişt mesela eşîrê de hebû heta wekî dewletekê ye, dewleta ku biçûk di deverekê de. Îcar Apo di wê malê de wiha mezin bû. Apo ev bîr û bawerî hemû giştik rakirin. Gênc bû jî tobî. Di wa sala de şoreş birê dikeve, şoreşa ku a nasa bi navê Şêx Seîd. Ca bêguman Mirdêsî bi nav deng di aliyê bakur de xeber digihê wan ku ew jî alîkariyê bikin, ew jî derbasî şoreşê bibin. Wan hesabê xwe kirî aliyê xwe û aliyê din heta bi Entabê ew bistîn der bikin. Lê mixabin mesela Sykes-Picot ku yani dewleta Osmanli 400 sal ma ew 400 sale bi destê Rojava dihate ajotin. Vir de hukm dikirin, vir de hukm dikirin. Tenê yekî me derket Mihed Elî li Misirê li hember wan rabû dîsa Rojava şerê me kirin destê xwe dane Osmanli. Vêca Osmanli tim bi destê Rojava dihate ew kirin. Gava ku Sykes-Picot hatî hazirî xwe kiribûn berî wî bi sedsalekî bi çi rengekî bikin, bi navçê çawa bikin, Osmanli çawa parçe bikin, wa bikin, wa bikin. Îca paşê bêguman dizanin ê ku li hemberê rabin, ê ku li serhildana rabin Kurd in. Îca Kurd rabûn gihîştine wê evê xwe li hember wan neheqiya ku bi serê miletê Kurd dikir bi navê Sykes-Picot. Welatê me paymar dikirin û em ji evê derdixistin. Navçe Kurd xwedanê xwe ne, Kurd xwedawendê navçeyê ne, çênabe ji derve de çekî wa tê. Haya Kurda ji meselê tune ye. Kurd zon Tirk hene, Rom e, lê haya Kurda heta bi Rojava were û çi di berîka Rojava û çi di berîka Sykes-Picot de der hebû tune yani ew di meselê de. Bi kurtî Mirdêsî hêde dikevne wê ewê wê cengê wê cerdê. Dikevne wê cerdê mixabin ew cerde wekî pêlangekê bû. Hên Şêx Seîd di pîran de hê xwe nelvandibû wekî konspîrasyon pêlangekê dane çêkirin û şerek dane çêkirin hiştin ku şoreş were ber avêtin. Hewa çêkir bû ew çîroka negiştik. Yani destê dijmin di meselê de hebû. Destê kesê aqilmendên Sykes-Picot wan hebûn di meselê de. Îca hiştin ku Kurd berî ku amade bin şoreş şoreş bi hev ketê de. Mixwe amade jî nekirê û işte millet ew bû. Yani agir teqiya. Di wê navê de işte Şêx Seîd wan xwestin danûstandinên bi Şêx Seîd re çê bikin, der bikin. Şoreş çêk têk çû. Lê ha hikûmetê jî hebû ku Mirdêsî ji destê xwe di meselê de hene. Pê digirin zorê didine ser wan, tabî wan digirin, der dikin, dikişînin. Îjo di vê yekê de her di opê opê Osman çi Nûrî çi Şikurî têne ewkirin. Hên di hepsê de gî bi hev re bûn tabî. Dar da dikin Tirk. Îjo paşê Şukrî jêr hewl de dibê te heyfa min vedî dibê Bedirxanê Poşê Bedirê Poşê çi ye? Ewî ve karek kiriye ne li me daye bedbext biye bi me re. Apê Osman bi yekê radibe. Yani heyfa apê xwe hiltîne. Jo Bedirê Poşê dikuje der dike. Gava Bedirê Poşê dikuje hêdê nema ku apê Osman bikare li bakur bimîne. 26 1926 apê wî bi dar ve dibin. Wê çaxê heta Bedirê Poşê peyda dike dikuje êdî gereke bireve. 29 de derbasî evê dibe û aliyê Rovayê Kurdistanê dere Eyn Erebê ve der Cumhur Şehîn Begê war. Li wir dimîne bêguman yani Mamoste, mamoste li vir pirsekê. 29 da, 29 da tevgera Araratê dest pê kiribû, şerê Araratê dest pê kiribû. Osman Sebrî ew qasa mêrxas, ew qasa kurdhez, ew qasa welatperwer. Gelo tu dizanî çima derbazê wî şerî nebû hate binxetê? Na çi ew tiştekî to wekî te gotî ewa ku torî ye ew me me qet çêrê nekiriye tiştekî wiha em dizanin ku Apo li hember Tirko tim dida pê wa sal û zemana de 26 a 27 çikî Apo di hepsê de bû tim. Yani Apo di hepsê de heta xwe xelas kir der kir. Vêca ji revê nikanî bigihaştana lêxistinê Ararat dûrî wan bû. Îca ewa jê dûr bûn. Ararat ew xweybûn xweytî lê dikir derdikir. Apo bi ewê de ketibûn, bi bi girtinê de ketibûn, bi revê de ketibûn, yani hên encamên nebaşên şoreşa 25 de ketibûn. Axir Apo piştî ku ji hepsê derte dertê çi aliyê Meletî, li Meletî li wê dîsa dest bi çalakiya dike, dest bi karê siyasetê dike, dest bi kurdewarî dike, li wê cardin dibe firar. Wê ew wekî gotî tiştekî ji me ve nenase ew mesele. Belê. Opo bi xwe jî çêrê nake. Li tenê Opo dide xuyan ku gava derbasî Kobanî bî Ereb Pînarê li wê derê rasta endamên xoybûnê wan tê mala Şahîn Begê, Celadet tê wê derê wiha danûstandinê xwe bi xoybûnê re çêdibin. Lê ew şoreşa ku tu dibêjî li serî çiyê tu dengkirin li ser tenê. Pê re Na axir axir li Bakurê Kurdistanê ya jî li her der ew şoreş jî bi bi xoybûn 28 da biryar digire diçe ew kê şoreşê dike Ehsan Nûrî Paşa ser navê xoybûnê diçe wê derê yani ew nîne yani nizan îca apê Osman qey çû ba xoybûnê paşê ji wê biçe wê ez wê nizanim Lê min xwest ka derheqê wî de li ba we tiştek heye yan na? Na ew aliye tarî, ew aliye wekî gotî yanî girêdana serhildana 25 û 37 ya tu dibêjî 28 a. Ê ê ew kê 27 dest pê dike ê Araratê. Heta 31 32 da. Ew girêdana li cem me tune ye. Ew girêda ha em jê tune. Ez tenê Apo gava derbasî Kobanê dibe, ji te mala Şahîn Begê wan dibîne. Li wê derê Celadet wan jî tên, dibe hevalê wan. Paşê dibe em ê derbasî alîkariya Ihsan bikin, derbasî şoreşa Araratê bikin. Apo derbas dibe bi peyê Berazyo. Ji gava bi peyê Berazyo Apo derbas dibe, hikûmeta ew ê ya Fransa xwedî girovî giv bi hevalê hev bûn. Yani ê Tirko ê Fransa û ê Îngilîz û hemû giştek hevalê hev bûn. Yani tenê em Kurd nav destê wan de ew bûn. Yani bextreş bûn qurban bûn yani. Îcar rod bin mala Şehîn Begê mezinê wan digirin dibin. Dibine Şamê dibine dereka din dûr dixînin. Sirgûn dikin. Apo dinêre berazî ew ê ku pê re çûnî derbas bûnî ji bo derbasî herin şoreşê bigihêne aliyê Araratê balê xwe didinê hemû beraz dîne mezinê wan çûn ew jî herin û rast jî wer bû. Rast jî berazî ku Apo re bûn got em ê te berdem ê vegerin. Îca Apo jî wê çaxê bêgav dibû vegeriya. Ne şaşim di aliyê ew re vegeriya aliyê Girê Spî re wa dera re vegeriya çimkî hikûmet tim dida pêwînî. Ena ez bi qasê ku ez lê ew kim bi bi çiya aliyê Başûrê Kurdistanê li wê xwestiye ew bibim û li wê jî ji aliyê Îngilîzê ve têne girtin dîsa. Ew paşê paşê. Belê. Ew paşê. Paşê têne girtin. Vîca jiyana Apo bi wî rengî Apo işte ew kese bû yanî ew pêşmerge bû wek te destpêkê te çêre dikirî xwedanî kiraw bû yani kir negotin ji ber berhemê Opo ê nivîsandinê dera pir kêm in yan jî bêtir ew in nivîsar in cêr dibêjin pexşan. Ca Opo pir ji kirinê hez dikir, ji xebatê hez dikir, ji partiyê hez dikir, da kete nav milet, da biço şer bikira. Opo bêtir pêşmergekî wiha bû yanî di jiyana xwe de. Îca Apo işte vî rengî em berdewam bikin ser jiyana Apo. Belê belê em dewam dikin belê. Erê îca Apo paşê işte mesela xwebûnê ji hev dikeve wê çaxê salê sîwa dera nêzîk dibin cengo cengo dîdî berebera hazirê xwe ji cer tê kirin. Apo berê xwe wê çaxê bêguman ew dike. Dide nivîsandinê teve Celadet wan di hawarê de, di ronahî de wiha berdewam dikin, derdikin. Apo, Apo berê xwe dî ya Celadet dibêje, Celadet dibêje bi sîleh me nekarî em bi ser bikevin. Em têk çûn. Divê em xelqê Kurdistanê, gelê Kurd, nizam çi bi qelema xwe êdî em pênûsa xwe em wana îşar bikin. Û li wê li wê sê çar heb bi hev re digihîjine hev û paşê ew kê rojname ew derdixin. Eger çi be yenê çi bêguman di warî navnetewî de ji bo Kurdan ne baş bû. Yani Kurdistan hate paymalkirin, dewleta Tirkî bû cumhuriyet, Sûriye hate avakirin, Iraq e, Êdin e. Kurd ji meselê derxistin. Vêca Kurd li pêş Kurda nema tu karibî şoreşekê ragî derbikî. A 24 çû, a 37 çû. Ca wê çawa tu çi bikî? Wê çawa bêguman Fransa jî şona kurî xwe piçekî spî bike Fransîz di sal û zemana xwestin alîkariya ew bikin ya edebî yani kovarek hawar derkeve ronahî derkeve roj roja nû derkeve wî rengî ew kirin îca kesên wekî opo wan ketine bin wê siyê berê xwe dane wî alî çikî ew nema berge nema mecal nema. Yani ew Celadet, Kamuran, Apê Osman, Cîgerxwîn, Hesen Îşar, Ehmedê Nazê, Ehmed Pol, Palo e. Palo bi hev re hewarê derdixin. Ew ê din belkî ne di redaksiyonê de bûn. Ê ku di redaksiyonê de nêzîk Apo bû. Teve Celadet. Ê din jêr gotar dinivîsandin. Wekî Hesenê Şiyar û Namî wana ji Cizîrê wa dera ji gotar derdişandin. Lê ê ku nêzîkî Celadet li Şamê Apo bû. Di redaksiyonê de. Belê. Lê lê Apo îca bi gelek wera da dinivîsand. Hem nivîsa dinivîs, nivîsara dinivîsîne, hem wergera ye, hem helbest e, hem çîrok e. Meselê Apo ez ji re wê çaxê em hinekî wek gotî derbasî ayê bûm. Êdî Apo gava matinî Fransa di 86 de me macistêra xwe li ser Apo çêkir. Ez bi kurtî li ser ew Apo, xebata Apo yani a renga reng ya rengîn diyar bikim. Ev e navê nizam diyar dibe. Belê, belê. Belê, Osman Sebrî Yani belê, belê. Belê. Va nod û nodiye ew macistêr e. Ca navaroka wê me daniye jiyana Apo. Ca jiyana Apo me daniye ji zarotiya wî de heta xortaniya wî ji 1950 de Apo 1950 Belê. Ji dayik bûye heta 1929 yani wê çaxê li Bakur bû. Belê. Pê re ji Bakur êdî gava ku Apo bere bere mezin dibe û ji hepsê xelas dibe û û heyfa Apê hiltîne êdî dikeve jiyana wekî gotî jiyana pêşmergayetiyê, jiyana siyasî, jiyana xebatê û helbet di wê çaxê me got Yani li cem me dewletên Soyekspîk û aqilmendên Soyekspîk û keras kerasek li Tirko kiribûn, yek li Sûriyê kiribûn, yek li Iraqê kiribûn, her yek kerasek lê kiribûn. Xwedê giravî got ne bi hev re bûn jî. Yani bi gotina ku dinê gava Apo kurdperwer bû, dixwast xebata kurdî tê bikira, wê çaxê Fransîz li hemberê derdiketin, digot em razî nabin. Em razî hûn dikirin Apo. Yan tê bi ya me bikî, tê bi gotina me bikî, tu ku de herî ku de werî der bikî. Ê Apo jî tim ew mêre bû radibû li tim şoreşger bû yê gotî. Ji ber wê jî Fransîza Apo pir dane sirgûn kirin. Îca ew jî ji 1929 heta 1939 29 heta 39 têkoşîn bû, hebs bû, sirgûn bû. Pê re piştî me got şerê dinyayê duwem dest pê dibe, hazirî jê re tê kirin, wê çaxê Apo derbasî işte xebata ronakbîrî dibe, dinivîsîne di hawarê de, di roja nû de, di kovarên ku wa sal û zemana dihatin derxistin. Pê re Apo hêdê dest bi helbesta dike, helbesta jî dinivîsîne tobî, helbest me dane parvekirin ji 1932 heta 1950 û ji 1950 heta 1980. Ji ji berhemên Apo me dane dabeşkirin li ser berhemên naratîv jê re dibêjin, yanî te hewa didî wekî çîrokbêjî. Berhemên xwe hene, çîrok digotin, Apo pir çîrokin folklorî hebûn, cer hebûn, ê mêranî bûn, ê her tiştî bûn, di civaka kurdî de bû. Apo ji hez dikir û bela dikir û dinivîsand. Yê din Apo berhemên wî hene, yanî nivîsarên wî rexnegirî hene, krîtîk yanî. Pê re Apo nivîsarên wî siyasî û felsefî hene. Ava pir çî xwe felsefî hebûn di jiyanê de. Mamoste, deq ez dikarim li wê qewsekî vekin, te behsa krîtîkê kir. Rast e, Apo krîtîk bûye, Apo hergav çawa me behs kir, xwestiye çalak be, xwestiye nizanim karên. zêdetir bike ji bo wî jî bi endamên Xoybûnê re jî krîtîka wî derketiye. Erê heva tiştin tu zanî me got rast e. Yani hevalê heval giştik dihatine xapandin. Yani endamên Xoybûnê êdine giştik dihatine xapandin. Min ji te re got aqilmendê Sykes-Picot kerasek li Tirka kiribûn, yek li Erebê Sûriyê kiribûn, yek li Iraqê kiribûn, yek li Îranê kiribûn. Lê haya Kurda ji vê govendê tune bûn. Wê çaxê her kes tola xwe re bi çi rengî li xebatê dinêrî wergî diponijî. Ê bêguman Kurdê digewrî ev kevin. Eger Apo ye, eger Celadet e, eger Cegerxwîn e, eger mala Cemîl Paşa ye, eger ê din mala Zaza ye, ê din e. Ca bêguman Kurd li orta ev kevin. Yani çîkî siyaseta wan ji bo ku ji bo ku proja Sykes-Picot sax bihêlin gereke nakok be. Êdî wê nakokiyê de Kurd rasta wê nakokiyê de hatin. Gava Kurd rasta wê nakokiyê de hatin hemû gişt li bin guhê hev diketin. Û bêguman ne razî bû ku berazî dev ji wî berdin herin û hinê wan herin xeberê bi Tirka din bê Apoyî tê û hinê wan zom çi bikin. Bêguman pir tişt hene. Ena Apo piştî Xoybûnê jî ku ew biye dîsa neseriye çiye mesela komela yekitiya ciwana dirust kiriye. Erê. Ku peywendiyê bi ciwana re hebe. Yani tiştê illa tiştê siyasî kiriye navberê de. Illa tiştekî ku xelqê îşar ke, xelqê rake, bi rêxistinî çêke, yani îmanayê bi rêxistiniyê hatiye. İlla gere bi rêxistin be û têkoşe. Belê, opa ev bû, opa ew kesa bû, yanî karê pratîk, karê ku rabî bi dest û milê xwe vemalî û dokevî xebatê, xebatkar bû, têkoşer bû. Alî paşê me gava ku ew ber, berga bergê xebatê ji opo re nehiştin, wê çaxê opo bêtir da berê xwe da nivîsandinê, da dikete Cizîrê bo Kurdên Êzdî, lêkolîn ser Kurdê Êzdî çêkirin, lêkolîna baş bûn ser Selahedîn çêkirin, ser Napolyon çêkirin. Ev gişt bi Kurdî ha. Belê belê ew êdî piştî salên şêstî, piştî 960, 65 piştî wî Apo wan tişta ew dike. Na. Dikeve wan yani karê êdî ew kê berdide, êdî bi rêxistiniyê berdide, çed mal de wan tişta dike. Na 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 ew getir bî şêstî na salê şêstî de ev ha ew ronahî wan berî şêstî bin salê çelî wa dera bû. Belê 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 ewana dike lê li kêleka wan jî dîsa karê rêxistiniyê jî dike. Komela dirust dike, komela yekîtiya ciwana çê dike, ê nizanim li Şamê komelekî din çêkiribû. Belê, belê, tabii. Belê. 4-5 nodî hebû, nodiya Salaheddîn, nodiya Kurdistan, nodî ew. Belê. Xebatkar min dîte, bêguman. Lê ê herî girîng di ew Apo de, me got Apo têkoşer bû, wê têkoşeriya hate naskirin. Belê. Ê din, ê din tiştê din ê ku Apo hatî naskirin di warê nivîsara de hate naskirin. Em ê werne wê, em ê werne wê. Dawiyê de ez dixwazim, ez dixwazim em dawiyê de werne ser nivîsarê wî biaxivin. Lê ez dibêjim pêşî van ew ka temam bikin. Bêjin Partiya Demokrata Kurdistanê 57 de dirust kiriye. Belê. Di wê de aktîv çalak biye, di wê de kar kiriye, piştî hatiye girtin, piştî nisan çi biye. Ez dixwazim li ser wî jî bipirsim ka Partiya Demokrata Kurdistan çawa hate avakirin, Apo çawa tê de cî girt û aqûbeta wî çi bû? Erê Apo her tim hez dikir xebatekê bike, karekî bike, îşekî bike. Wê çaxê yani reng û reng dibêjin tabî Apo bi xwe elber pir rûniştime, yani şev min pêr derbas kirine. Belê. Derkiriye. Ê ku xwestî partî çêke Apo bûye. Belê. Apo bûye yani ê ku di nav hevalên wî de eger Hemîd Hec Derwîş e, eger Muksî ye, eger Reşîd Hemo ye, eger Xelîl Mihemed e, eger ê dinê be nav giya de Apo ê ku xwediyê wê azmûdê bûye. Ca Apo da kete meydanê û paşê Hemîd Hec Derwîş wê çaxa li Eyê bû, li Şamê bû, Celal Talabanî li Şamê bû. Ca va yeka di wa sal û zemana de hat bihirî ku partiyeke Kurdî were avakirin û Apo ew kesene hemûgî dane hevdi û hatin li Helebê civînek çêkirin li mala Xelîl Elî Xoce de. Belê. Û partî wergî dane avakirin derkir û bi rêxistin. Apo xebat kir heta 69. Belê Apo xebat kir lê mesela duî partî de piştî demekî tê girtin partî kongreya xwe çêdike. Di kongreyê de cardin wî wek endam nîşan dike lê kongreya sisêya de partî bernama xwe diguhere. Yani destûra ewkê xwe diguhere. Programa xwe diguhere. Û Apo jî li dij wî dertê. Ev hên destpêk wek ew ku tu dibêjî belkî gava çîroka rast û çep ew ne. Ew tev ev biye. Ewa ku tu dibêjî yani salê 60 wa dera de çema piştî 57 heta 60 wê çaxê hineka got tişta em ê bankin azadiya Kurdistan û rizgarkirina Kurdistan û yekkirina Kurdistan û yekîtiya Kurdistanê Apo Bola xwe Apo berê kar kiriye dîtiye zora dijmin çi ye hêza dijmin heta bi ku derê heye. Diyar hevalê wî ew nekirin heval wî hez dikirin bêtir govna bavêjin govna ji xwe mezintir ji xwe ewtir. Ê wê çaxê dijmin ji me xurtir bû. Yani ew rejîmên Sykes-Picot gihêdî bûn tomarê xwe berdabûn erdê hevalbendê xwe çêbibûn xwe bi çek kiribûn xwe bi leşker kiribûn her tişt kiribûn xwe kiribûne dewlet. Îca bi hêrişa çûne Kurda Kurdî dane girtin. Dane girtin wa mehkema de Apo dibêje min nedixwest ez wê ne pê re bûm. Lê wo ji hakim re digo kaxetî li pêş te ne li ber te ne me wergî nivîsandiye ev e ê ku me xwestî. Na na di wê de di wê de ji mehkemê re hevalê tu yê bi 31 kesî re têne girtin. Belê. 31 kes in. Apo dibêje em ewkê xwe biparêzin. Yani parastina siyasî bikin ev ê dine qebûl nakin. Nurettin Zaza ye û nizam kî ye li balê. Ewana ew nakin bes Apo parastina xwe siyasî dike. Rast e. Yani em naxwazin tişt miştî wergî hû hûr mûr. Axir ewana ji bo me zaf giring in. Ne hûr ke ew giring e. Ew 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 kê çi qasa welatperwer biye, çi qasa têkoşer biye, çi qasa ew biye, ewa giring e. Apo Warê siyasî de. Erê di siyaset war medariyê de, di welatperweriyê de, di têkoşîne bêhempa bûye, nav hevalê xwe de. Kurtî ez bêjim. Yani girîng nake ez bêjim mehkemê filanî sîlok xwe kete xwarê. Na na ew na ew na lê di mehkemê de parastina siyasî di wî demî de tiştekî giring e ji bo Kurda. Ku derkeve bêje me ji bo viya partî çêkiriye, ji bo yekîtiya Kurda çê Kurdistanê çêkiriye, ji bo rizgariya azadiya Kurdistanê me partî dirust kiriye. Ew wî bêje êdina ji wî qebûl nekin, ew çax şexsiyeta wî dertê wekî. Er êdin xweşber dane ale. Belê. Ole ê kul meydanê moyê opo bû. Belê. Wê jî nêzîkî du sala kirine hepsê. Belê. Nêzîkî du sala kete hepsê. Vêca meselê Îca îca vêca vêca ji wê dertê îca piştî PDKS'ê diçe Partiya Çep çêdike. Erê ewa digê 64 wa deran. Gava ku 63 64 belê. Erê gava ku li aliyê başûr İbrahim Ehmed wan û Berzanî wan dibin du beş, li aliyê me jî tişek wekî çêdibe. Bere bere. Aliyê aliyê Berzanî piştî 75 dibine du beş. Ê wî pêşiya wî daye. Di şêstî wa dara dest pê kir. Fermo tu xeber de. Erê, tiştekî wergî bû. Vêca berhemên Opo tiştê dinê girîng ku di jiyana Opo de berhemên wî ne. Kurdiya ku wî hebû yani em İngilîzî zanin, Fransî zanin, Erebî zanin, wekî we Tirkî zanin filan bêvan. Ev giştek rind e û ne rind e. Ê Opo Opo tiştmiştê wiha nizanî. Îcar ji Kurdî pê ve lê ew bû. Yani bes Kurdî dizanî û Kurdî jî diponijî û Kurdiya ku Kurdî nivîsand kesekî wekî wî hosta hebû. Binivîs Celadet de Kurdiya Celadet qels ha guh bide Celadet gava helbestekê binivîsîne ya ya gotarekê binivîsîne çîkî Celadet biçûkonî xwe de newergî bû. Ne wekî Apo bû. Îca Kurdiya Apo ew bû. Kurdiya herî mezin bû, herî bilind bû Apo. Erê îca Opo ev bû berhemê Opo dibû berhemê Opo pir bûn wekî gotî me re li ser dengê pir li ser jiyana Opo û berhemên wî derwî ez wekî gotî rê bidime we hûn kon hez bikin tişmiştî wî ne pirsine we hebin der. Na na fermo tu bêje tu bêje ku tu ji navê derkeve ku tiştek hat ew kê min ji nava axaftinê te ez ê bipirsim. Erê. Vêca Opo piştî ku hêde Em bên şerê dê duwem çû û hawar û ronahî wan dane rawestîn. Hêdi karê siyasî kir nakê te gotî, bi karê siyasî deket. Di ber karê siyasî re hêdi kovarê me li derve ê xwendekara derketin. Hêviya welat bû, êdi bû, êdi bû. Di wan dera de hêdi. Çend gotar dane belakirin, çend helbest dane belakirin, gelawêj derdiket, helbest tê de dane belakirin. Yani berdewamiya Apo wiha bû. Paş mala Apo bûbû ew. Mala Apo wekî dibistanekê bû. Yani heçî kesê ku bê kêt bi Apo dayî nas kirin, qewê naxwaze. Çikî mala Apo vekirî bû, îca hemû kes diçû. Îca diçû dihate gotin ez çûme, wî çûye, ê di çûye. Îca heçî kesê ku bêtir diçûn dixwastin Kurdî fêr bûne bêguman. Yani Kurdî fêr bûne der bûne. Di wê rêkê re ez jî diçûme cem Apo. Îca gava diçûme cem Apo, mala wî her tim tije bû. Yani bisa bisa malbata ku welatparêz bû. Çi dayika Şadiya tê bîra me, çi xwişka Kevê bi taybetî, xwişka Kevê pir xizmetî Apê Osman û mêvana dikir. Gava em diçûne hevalê duyê kevin ên Şamê dihatin, ecêbê xwe didîn ku çito Apo di sal û zemanê wan de îca milet li pê milet tim tê mala wî. Milet li pê milet tim yani mal tim tijî bû rojane yani. Siyasiya bixwazî, nivîskara bixwazî, xwendekara bixwazî, ronakbîra bixwazî mala Apo bi rengî bû. Îca Apo ev kese bû, vê rêkê me nas kir ji xwe. Belê. Erê û tabî me me paşê me midî Apo Apo ye bi nav û deng e Apo me kasê ew misecele tê Kaset belê. Erê dora 7 saet 8 saet axaftin me ji jê wergirt. Me du deng kir. Me hinek li hêviyê de bela kir hêviya enstîtuyê wî çaxê. Hinek me başqa bela kir. Opo ê pê deng kir. Ser her tiştî me deng kir. Em derengiya şevê diçûne cem. Em ana dikarim sê çar deqe dengê Apo eger kaseta wî li ba te hazir be em ji dengê wî tişta bibihîsin. Ê tamam were guh bidinê. Got min re bêje çi rengî. Belê. Belê veke bira bira Apo baxe yani dengê Apo be. Belê. Mêrkê ez welê bawer bûm. Piştî. Piştî demekî dirêj ku ez nava mesela Kurdan de mame, tiştê min nas kiriye sebebê şûndanmayîna wan ev du tişt in. Yek jê mesela zewacek di vê de nesla ku nuh tê ya dikare çê bibe ya dikare xirab bibe. Em Kurd qîzê xwe bi dilê wan nadin, em tînin difiroşin. Kî pere pirtir bide em didin wî. Yekî halê wî nexweş be çiqa însanek rind be em nadin wî. Ya gava em qîzikê dê qîzik heqê wê tune bê na. Gava bê na divê qat bike. Belê. Ez ê bigerim hinekî. Her yekî Kurd pê bawer nebe. Hina axir di wê demê de gotinekî wisa Eke ku? Min got di wê demê de gotinekî wisa axaftinekî wisa muhîm e, giring e. Erê denkirina opokî giring e. Ez hez dikim her parça parça ji ba bidim xuyan. Baş e. Nefî bûm li xwe. Xeber dan got tu jî were ez jî çûm. Êla Celadet alî Botan re derbas bû. Hajot alî Hevêkan re derbas bû. Mala Cemîl Paşa alî Dêrikê re derbas bû. Mala Îbrahîm Paşa ew jî alî Wêranşerê re derbas bû re rewin ewraqê xwîbûnê ji walî Mêrdî re reşane. Ev xerîbeyê da Îbrahîm Paşa berê xwe ji min re gotiye. Belê. Belê. Apo tale gelekî tale. Ji bona dîrokê, dîroka gelê me. Wê qerat dîrokê ke dîrok ne dîroka Kurdan e, ne ew dîroka me jî mîna me ye, ew jî mîna me be. Belê. Ez dibêjim yani wê wê de bê parastin bimîne. Ez dikarî mala xwe jî biparêzim. Kar partî ne cemiyeteke siyasî ye. û cemiyet yani ne hizbekî siyasî cemiyeteke seqafî û îctîmaî. Minhaca me ber wan e. Nîzama daxilî ber wan e. Bi wan re girtine ne bi me re. Û beraberî Mamoste deng deng ew nîne. Belê kek. Mamoste dengê wî ew nîne. Meriv tê nagihê ka çawa dibe zelal nîne. Ji bo wî de ew kê me jî hindik ma wextê me jî qasê 10 deqey maye. Em li ser ew kê tu wî pirtûkê tu wî helbestê tu wî û çîrokê tu wî hinek biaxivin û paşê jî ji eger ma cardin em ê wext dayîn. Belê ew deynkirina ku te çêrê dikirî mehkemê de li dawiyê deyn dikir çêrê dikir ew. Belê. Her tiştî deyn kir tabii do 7-8 saet de deyn kiriye. Er îco Oppo berhemên Oppo di wo sol û zemana de di kovara de de berokirin. Wekî Hawar, wekî Ronahî, wekî Roja Nû. Paşê kovarên me li derve derketin di wadeyê de hate berokirin. Wê çaxê Oppo bêguman heftê şûn de dev ji karê siyasî jî berda. Ca mal wek bûbû dibistanek Kurdiyê di kar dikir, heval bihatan li cem alîkarî dikirin çawa Kurdî binivîsîn, çawa ew bikî ji wan re tişt mişt rast dikirin, der dikirin. Ca hemû kesî ku ji derve bihatin û xwe lê digirtin, hevpeyvîn vê re dikirin, jiyana wî ser vir, ser wir. Opo ev bû, Opo dibistanek bû, Opo. Yani ocaqek bû ji bo Kurdan. Wekî ço Nûrî Dêrsimî li Helebê jî wergî bû. Ji Nûrî Dêrsimî li Heleb wekî ocaqekî bû, xelk Kurdê ve gişk diçûne cem. Ê di biçe Şamê işte Opo ocaq bû. Tu neçî cem Opo, çî wekî bê tu neçûyî Şama, Şama Şerîf. Şama Şerîf bi saya kesên wekî Opo wan ew bûbû. Ji berhemên Opo xweşbextane pêşin Hemreş Rewanî Şado jî gotî dane top hev kirin, da belav kirin. Paşê barî ji nû de bi ser ve helbest nebûn, nehatibûn, neketibûn nava sal û zemana de. Barî jî ew kirin, helbest bi ser ve zêde kirin. Wiha berhemê wî li wa sal ê pêşin wekî elifbêya Kurdî hebû, elifbêya tekûz ew çar tîpên ku xwestinî têknê, ew çar tîpên ku xweste bêje P, Ç, T, K. Kurdê ma Sovyetê ê Sovyet sala berê bi çewtî tîpa ew bi zimanê ma Ewropî dibên ejectîv. Yani te got penêr pe û pa par îca ewa vaja kirine. Yani ew vêrgûle ew kule aliyê Sovyetê vaja kirine. Gereke vaja bû. Wekî wekî dê Apê Apê Osman li ew ke herfa da jî elfa da jî bi ew ke re bi Celadet re nakok bû. Yani li hev nedikir. Digo ew ê ew ê sê çar pênc herfê din lê zêde kiribû. Mîna mîna cenabê te behs kir. Mesela P ye, R ye, Q ye, nizanim K ye çi ye. Erê Opo ne li hemberê disekîn hember Celadet. Na digo ava gere hebe. Erê Opo zengîniya zimên dida xuyan digo zimanê me ev e ev çar tîpe ne wanekî ne. Îca elifbêyek taybet da çêkirin. Berî wî li ser rêya qele û rêya stûr rêya ew jî rawestî bû. Pê re Opo bêtir tişmiştî wekî şerê sosorên wan nivîsandin. Çar li vir ewkekî jî her çend Apo wan pîta lê zêde kiribû jî dîsa li gor alfabeya Celadet dinivîsanda. Erê, çike de hemû bi hev re bûn, lê ewa wekî bê karekî zimannasî bû Apo kir. Eva di zimanê me de, ev zengîniya zimanê me ye, zimanê me vê tiştî tê de peyda dibe û paşê Kurdê ma Sovyetê çêkiribûn. Yani Kurdê Sovyetê bi vaja danîbûn. Yani gereke ser êdi danîna wan vaja kiribûn. Ca eva meselê zimên in, baş bûn. Yani Apê Osman xwe pir westandibûn. Çi dwarî nivîsandinê de, çi dwarî helbesta de. Li helbesta pir hez nedikir, me got xuda tim yani tim xudanî gotinê bûn. Hez dikir xudanî kira bûn, xebatê bûn. Ji ber wê helbestên Apo dîwanek tenê derketinê. Lê nivîsarên wî zêdetir bûn. Ê dest nivîs û deronekî zêdetir bûn. Belê. Belê. Co de bi vî rengî Apo yani hemû warên jiyanê wekî gotî dagirte get warê siyasî de bû, di warê pêşmergatî de bû, di şer de bû, di zimên de bû, di pexşanê de bû, di helbestê de bû, di siyasetê de bû, di avakirina partî de bû, Apo dibistanek bû. Me yara xewn bû me video der bikira û Navbera wî û Cegerxwîn çawa bû? Ez ji pêşgotina dîwana dudiyê jê re nivîsand. Belê. Erê îca hevol yani di warî siyasî de ne hevalê hev bûn tabî. Di warî siyasî de ne hevalê hev bûn lê bi hev re danûstandin dikirin. Yani pêşgotina dîwana dudiyê Apo jê re nivîsandiye. Ê wî jî pesnê wî li ser Apo hene. Erê Apo yê bê pesne, bêguman yanî kes nikane pesnê Apo neke. Apo va carna xwe li dibû, a ew dibû, rastiya hinek hewal dida, işte şerê wî dikir ya carê li ser wî dey dikir, kêmaniyê car hinek hewal da. Lê cegerxwî yanî di dewkek xwe de ku behsa Apo dike divê Kurd hezekî ji gelê xwe hez dikir, bi dijminê xwe re dijminê rast û bi dostê xwe re jî dostê rast bû. Wisa behs dike. Rast bû. Apo ew bû. Yani em me got mala wî wekî ewekî wekî dibistanê tu biçû berî te pê şeşek hene. Îco tu tu wextekê bisekî gereke te herî hinek û ditên. Îco ev bû Apo tiştekî dir bû dir wekî Kurdê ma Êzdî dibên dir cewher bû. Em jî em yani kartê kirina Apo wekî gotî me cilê xwe li pardesonê Apo mistan derkirin îca Apo ew xwe dera xwe ew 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 tîno welatparêziyê ew tîno pêşmergayetiyê ew tîno kurd kurdewariyê me jê wergirtiye yani. Yani kesê wiha eger tune bûne wekî ocaqekî belkî em bi rengekî di derketana. Belê mamosta. Belê. Eger tiştekî ku dixwazî zêde lê zêde bikî em ew bikin. Eger em na em dikarin du deqê din kaseta wî yê ê ê xwe parastinê eger bikaribî bibînî di mehkemê de. Eger wî bikaribî bibînî em wî daynin eger na em ê hêdî hêdî werin dawiya bernama xwe. Ji xwe saeta me jî ma du sê deqê me. Ê ez ê parastinê sek bele ko tî piçekî winê gulê nê deng bilind bes deng deng daxim ne? Na dengê bira fesih be bilind nizm zêde ew nîne. Naxwazim ser zimanê min. Apo miletê me negihaye. Carek te got li vê dem Swêrê dema partî got navê Kurdistan em binivîsînin. Mere ew diga dîsa tarîka gelek taybet. Erê. Gava me Nûridîn Zaza anî nava xwe me kir sekreterê partiyê. Ya ewî ew iqna kiriye gotiye hûn jî bikin Partî Demokratî Kurdistan li Sûriyê. Min got hûn nikarin ser vî navê dîfa'ê bikin. Erê. Nava îctîma Lejneyê Merkezî de. Nûridîn Zaza kerê nêzî min re bû got erê tu nikarî ya mala xwe rûne. Min got na mala xwe rûnanim û hûn ê bireve ez ê bikim. Gava em çûn ber mehkemê got Raw înkar kir got partî ne cemiyeteke siyasî ye. Got cemiyete ne hizbeke siyasî ye cemiyeteke seqafî û îctîmaî ye. Minhaca me li ber wan e. Nîzama daxilî li ber wan e. Bi wan re girtine ne bi me re. Û belavokê me li ber wan e. Vî bi navê Partî Demokratî Kurdistan bi Sûriyê. Ber mehkemê re ew înkar kirin. Ya reîsê mehkemê ji min pirsî. Got Osman got Doktor Zaza bi partî cemiyeteke seqafî îctîmaî bû. Ma çawa bû? Minhac pêş de. Û nîzama daxilî pêş de û belavok pêş de. Ev û sen maşî te min elexna. Ê çi bêje? Û bi çi navekî bi nav? Belê. Ê derzê xwe pîs kir. Gava min ji re wî nikare dîfaa ser bikir ber. Belê mamosta. Gelek gelek spas ji bo mêvandariya we, mêvantiya we û gelek spas ji bo bîr û boçûn û şîroveyê we li ser Apê Osman, Osman Sebrî. Û em hêvî dikin di bernameyekî din de ku em bikaribin bi hev re carekî din di van ekrana de pêşiya gelê xwe, xelqê xwe, dîroka xwe bidin nasîn, dîroka xwe taze bikin, nav mejiyê xwe de bidin şiyarkirin, bidin ku ku xortê me, ciwanên me, cîlê nû bizanbin ka ev têkoşîn ji ku ve dest pê kiriye, çawa hatiye heta van roja qene qîmeta wan bizanbin û dîroka xwe jî, mêjûyê xwe jî bizanbin helbet. Ji bo vê gelek gelek spas û di vî warî de ez hêvî dikim rojekî din ez ê bikaribim car din li derê we bixim û eger gotinekî we yê dawiyê hebe keremkin ji bo me bêjin. Em carekî din spas dikin. Hêviya serketina karê we û bextewariya we hêvî dikin. Îca ji bo kesekî wekî Apo her roj em her gav her sal em amade ne. Gelek spas mala te ava. Berê bînerên Çarpel Medya Apê Osman bi rastî têkoşerekî lehengekî ku dîroka me yê Sedsalê hay dawiyê de bihêz, biqîmet û birûmet bû. Apê Osman her dem doza azadî, doza rizgarî, doza serxwebûna welatê xwe kiriye. Tu car li ciyê xwe nesekiniye, roja ku ji mala xwe derketiye heta dawiya emrê xwe ji bo vî têkoşeye, ji bo vî kar kiriye û ji bo vî jî gelekî berhemê wî yê nivîskî jî hene, di dîrokê de hene, di jiyana xwe de donzdeh sêzdeh sal hepis razaye û gelek welatan hatine hatiye surgunkirin, dîsa jî dev ji doza xwe bernedaye, yek rojekî mineta kesî jî nexwariye û her tim têkoşînê û gotiye bi lavelav û bi rûniştinê kesekî nikare bigihîje armanca xwe, dibê ji bo vî her kurdekî welatparêz têbikoşe ji bo ku bigihîje armanca xwe, ji bo ku bigihîje rizgarî û azadiya welatê xwe, serxwebûna welatê xwe. Heta bernameyekî din hûn bibînin di xêr û xweşiyê de û mala we ava û bi xatirê we. Spas.